Şêx baş zanibe ez partî yekîtî wa nabînim partiya Kurdan in rastî. Yanî gendelî û dizî tu tu zanê yanî heye tê de. Ez dibêjime te wexta keç û jinê me du çiya de bûn cenabê şêx. Kesî nanek, Misilmanekî nanek neda wa Îsraîl teyarê nan derman wa rişiyan. Wa re avê. Yanî îro îro gazina Kurdan nekin heke Kurd bêjin em hevalê Îsraîl in. Gazina nekin. Ez tiştek ji te re bêjim. Kê Apo girt da elmaniyet, demokratiyet mueyidê xerbî Ecewît. Kê Apo girt teslîm Ecewît kir? Îsraîl ne? Destê Îsraîl tê de hebû rast e. Bela destê na Îsraîl gir Mossad Îsraîl gir. Tu boçî 50 sala dê çiye dimayê kê? Me Apo ne Kurd bû. Apo ne Kurd bû. A Apo bo gir. Bo bo gir. Apo gel Beşar Esed bû. Beşar Esed Şiuî bû. Îttîhad Sovyetî bû. Apo mueyed Rûsî bû. Ewa newît sosyal demokrat mentiqey da kontrol bikit. Be Ecewît çi tişt bû Ecewît? Ecewît demokratî bû. Eve meşakilê dewletek mezin in. Şêx Belê. Pa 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 Mîr Mihemedê Kor sosyalîst bû, marksî bû. Mîr Mihemedê Kor Mîr Mihemedê Kor bisilman bû û kurd bû. Ew got her kes qewmî qewmî divêtin ma ez jî qewmî divêm. Me ew înqilab sera bi mamê xwe û babê xwe û birayê xwe kir. Bab û bira û ewêt wî mirovê Turka bûn. Waliyê Turka bûn li wêrê. Bes zulm miletî dikir. Mîrê kur qebûl. Tirka ew kuşt rehme li bavê te Turka di rê de ew kuşt. Turka Turka bi quwetê Êzîdiya û bi quwetê babê xwe û birayê xwe kuşt birayê min ez xelkê Randizê me gel min bav be. Wele wele bi fetwa bi fetwa şêxekî hate kuştin bi fetwa miftîkî hate kuştin. Melayê Xetê ema la digot nê Melayê Xetê Ez kurkê Rwandizê me, tu digel min pax be, tarîx sewişê nîşête day. Ew tarîxa ku nîşête day bes bo teşwîkirina Îslamê bûye. Têgehî, ka dê bo min bêje, El Hesen Beg, Kilaw Hesen, El Gewere Yuksekwa, El Gewere bo Şemzîno kî bûn hatine şerê Mela Mihemed? Ne birayê wî bûn? Ne birayê bûn Turk Înan? Ne birayê Mela Mihemed Mîrê Soran bûn?